Amadebûyên berêz, mêvanên qedirbilind, hûn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çavan. Em îro li vê ahengê kom bîne. Wekî em hemî dizanin Adar meha xweşî û nexweşiyê gelê Kurd e. Ca taybet ev roj roja 12 Adarê rojek gelekî xweş bû ku roja serhildana Rojavayê Kurdistanê bû, seranserê Rojavayê Kurdistanê bî yek deng û yek dest beramber rijêma diktatora rijêma Be'es. Û her wiha rojeka pîroz e çingî yekemîn damezrandina leşkerê niştîmanî ser astê Rojavayê Kurdistanê bi navê Leşkerê Roj îro dihatiye 12 Adarê. Ji ber wê yekê em bînin rojekî gelek pîroz e lê mixabin rojeke yanî hem ketiye biwarekî dî de ew jî bîranîna şehîdan nav hatiye roja şehîdê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê. Em serê xwe bo wan şehîdan jî tewînin. Ez dixwazim bêtir tîşkê bêxime ser damezrandina Leşkerê Roj. Ez wek pêşmergek rastî damezrandina Leşkerê Roj bî qonaxek yan lapereka zêrîn ya mêjûa gelê me li Rojavayê Kurdistanê de. Ev pêşmergên qehreman yê ku qehremaniya xwe ispat kir ji dijmin re pêşî ji dost re taybet şerê DAIŞ, şerê Heşda Şe'bî welê kir ku serkirdên Heşda Şe'bî xwe îtîraf bikin ku ev pêşmerge çend leheng in û çend qehreman in. Li vê roja pîroz de ez dixwazim navê Leşkerê Rojê ji ez wek pêşmergekî ez dixwazim soz û peymanê dubare bo cenabê serok pêşmergê yekem bidin ku em li ser rêbaza wî ne, em ser rêbaza Barzanî nemirin, heta çipkekî xwîna me mabî em dê bergîriyê li vê axê kin. Bi can, bi xwîn, bi her tiştekî pîroz. Û her wiha ez soz didim aîleyên şehîdan, malbatên şehîdan ku em rêbaza zarokê wan bernedin, em zarokê wan ji bîr nakin û xwîna wan bi fêro naçe. Heta em bigihên soza xwe ew jî yan Kurdistan yan neman e. Li domahî de ez gelek spasiya hazirbîna we hemiya dikim û ez hêvî dikim ku em bîranîna şehîdên xwe ne bes Wek hemî munaseba bes bîranîn bî û derbas bî. Ez xwazim daxwaza min li hemî heval û amadebûyên hazir ku em dil û can xizmeta wan binamala bikin, ewên ku kezeba xwe kirîne qurban bo vê axê bo em bijîn ku rojekê ho bi aramî û bi aştî bijîn.